Navê min ê malê Wehîd e. Navê hunerî Rêvan. Ez ji gundê Çeqalê Cimê me, Deşta Cimê marûf e. Derdorê 45 heta 50 salî ez karê hunerê dikim, tembûrê dixim. Ez ji birayê xwe yê mezin fêr bûm. Fêrbûn çawa? Ez fêr nekirim lê min lê dinirî. Demek dihat hundir lê dixist, ez li pêşê disekinîm rû diniştim, ez pir çûçik bûm. Yanî berî ez herim dibistanê ez aşiqî sazê bûm. Lê dixist min lê dinirî. Demakî mehek di du sê salik min Bawer kir ki ez tembûrê dest xwe kim ez ê lê xim û eynî wergî bû. Ez ji bo tonî fêr bûm. Lê di herêma Efrînê di herêma me de dengbêjî pir bûn û sazbend wê çaxê adî hebû Ado Necar. Dihat cem me diçû jî dostê bavê min rehmetî bû. Her di rehmetî bûn. Bandorê adî jî li min bû û Me got birayê min mezin jî ez ji yanî wî ez dirê wî re ez bi hunerê ketim. Em diçûn dibistanê, em dihatin yanî ez aşiqî hunerê bûm, min lê dixist min tembûr rind bi kar anî. Ez pir biçûk bûm ez min lê xist. Ê piştî wê em mezin bûn Komek li Cindirêsê hat avakirin, destpêka Hereketa Rizgariya Kurdistanê komek çêbû, navê Ararat. Em çar kes bûn, me di wê komê de cihê xwe girt. Newroza 1989 me li Hesîrkê ew Newroza derbas kir. Û her wiha em derbasî Komin de jî bûn, em derbasî Engîzek bûn li Efrînê bû, em derbasî Hunergê bûn li ser astê Rojava çêbû, em derbasî wê jî bûn û em heya niha karê xwe dikin. Ez ê niha jî stranek ya herêma Efrînê Di her şoyekê de tê gotin, hala cimat rûnişt, di her şoyekê de tê gotin, Zênebê ez ê lêxim û serdorik wê jî heye ez ê wê jî vê re lêxim. Ez ê navê jî stranê Hesane Dêmez pêşkêş bikim. Hinek dibên Hesane Biçûk, dibên Hesane Dêmez, Dêmezioğlu. Bûyerê xwe li Bakurê Kurdistanê bûye, nêzî nêzî sînorê Efrîn e, li wir çêbûye. Hesnozî gotî, Mistefî Ehmedê Kero ew jî ji Çeqelê Cemê gundê min e. Gundê Îbramê Tirko û min ji devî Loyî Îbramê Tirko bîstî. Hesenê Dêmez wî jî digot. Û niha jî vê dawiyê jî Ehmedê Xanê jî dibe pir kes dibe. Pir kes vê stranê dibe. Ez ê niha jî strana Eyşa Îbê pêşkêş bikim. Bûyerê xwe li Kobanê çêbûye lê ema dengbêjî di me Efrînê hew strana gotine. Belkî li Kobanê netê gotin jî ew strana. Di her şahîk me û dawetê di me de bê eyş nabe. Û hemî hunermenda jî gotî. Tu ji Elî Tico dixwazê, tu ji Cemîl Horo dixwazê, tu ji Bavet Salah dixwazê, tu hemî dengbêja gotî. Ez ê niha jî bi tembûrê cûre Ayşê pêşkêş bikim. ê niha jî strana Eyşa Qasim Begê pêşkêş bikim. Cem Efrînê dibên Xemê Zalim. Hinek jî dibên Eyşa Qasim Begê. Ez ê niha bi tembûrê din pêşkêş bikim. ê niha jî strana Xwarzî Mihemed ez ê pêşkêş bikim. Xwarzî Mihemed jî bi herêma Efrînê ve girêdayî ye, ji gundê Naza Hesnazî got li ser xwarziyê xwe got. Ez ê niha jî wê pêşkêş bikim. Ev strana jî hemî hunermenda got. Giya got, Elî Tico jî û Cemîl Horo jî û Mihemedê Elî Kûrê jî hemî dengbêj dibêjin vê stranê. Ez ê niha jî strana Urfê pêşkêş bikim. Ev jî ya herêma Efrînê ye. Lê ez tiştekî bêjim, ez rastî ez ji bi çûçkiya xwe de ez aşiqê folklor im. Lê li hember wê ez yanê her du terza bi kar tînim. Stranên nûjen jî û folklor jî. Lê li cem min a esas folklor e. Dema ku me bi komara jî dawistandî pir stranên min jî hene hunermend gotî û dibên û heya niha jî stran li cem min pir in. Ez dinivîsînim û ez awazê wî jî datînim. Lê ema ez bi xwe nastirim. Cara min nestiroye. Ez ê niha jî stranê Urfê pêşkêş bikim. Ez ê niha jî strana devecî pêşkêş bikim. Bûyera wê jî li gundê Qitmê çêbûye, ew jî di Çiyayê Kurmêj de herêma Efrînê de. Navber Kefircenê û Ezazê ye, ew gunda li wê derê ye. Dengbêjê di Efrînê pir a gotî, wekî Hesnazî, wekî Elî Kapê, wekî Ebdirehman Ehmed her wiha pir a gotî. Ez ê niha jî wê pêşkêş bikim. Zina jî stranê Wisi Bişer Bêkir hinek dibên Wisi Bişer hinek dibên Bekir. Bûyerê wê jî hew jî girêdayî çoyî kurmênc e. Berê ciyik lê bûyer çêbûye niha ketî yonî sînorî Berjor yonî Bakur. Lê hema berê girêdayî çoyê kurmênc bû. Sînor niha lê ketî. Em ê wê stranê pêşkêş bikin. Ez ê niha bi tembûrê cûre ê pêçî ya ez ê wê pêşkêş bikim. Ez ê niha jî muzîkê pêşkêş bikim, ne strana, tenê muzîk e. Li çayî kurmêj tê yanî ji bêj de bi kar tê. Folklor jî mera nikane emirê wê tehdîd bike yanî tekez bike lê ema pir kevn e. Min xwedî nedî heye. Bav û kalê me jî çêre dibûn heye. Ama çiqas ez nizanim. Muzîkê qebe. Min ji devî zurnê girtî. Zurne jî li cem e pir em aşiqî zurnê ne. Herêma Efrînê em aşiqî zurnê ne. Min folklorî xwe, kelepûrî min giş devî zurnê birî. Rastî ez ji vê derê silavekê ji ji hunermendê dibe û kirîf re ez dişînim. Wana çandê me parastiye. Bav didê law û law didê law û her wisa hana hatî parastin. Malê Nêsir dibê, malê Şenik dibê. Min pir e jî yanî Efrîn dewlemend e di zurnê de. Lê min wekû şexs min ji devî zurnê hemû birî bi jê re digotin Neîmkê. Ji gundê Kepirçeprê berî sê çar sala çû ser dilovanê xwe. Min keleporî xwe gîj zurnê wî birî. Ez ê niha jî muzîkê qebe pêşkêş bikim bi tembûrê din sazê din.